Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xwedê Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayên ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu 25 heyva Şewalê ji sala 1442 piştî hicreta Pêxember aleyhi selatu weselam got şeşê heyva pûşberê ya heyva Hezîranê ji sala 2021 roja yekşemê li gundê Xelîla dîsa ji hedîsên Pêxember aleyhi selatu weselam 40 hedîsên Pêxember aleyhi selatu weselam hedîsa sisiya înşallah vê bêjin. Ji Ebu Abdurrahman Abdullahê kurê Umer Umerê kurê Xettab Xwedê ji wan razî bê dibêje Min ji Resûlê Xwedê Teala bihîstiye ku halo gotiye Îslam li ser pênc bingeha li ser pênc temela hatiye avakirin. Yek jê şehdebûna ku bawer bike ku ji Allah pê ve tu îlah nînin. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Şehdebûna ku bawer bike ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin û dîsa bawer bike ku Muhammed ebdê wî ya û Resulê wî ya. Kirina li mêjê, dana zekatê, rojiya Remezanê û heca mala Xwedê ê ku qewet û taqeta wî pê bikeve rê jê re vekirî bê. Belê, gelî temaşevana, gelî Müslümana, hinekî şîrova vê hedîsê, yanî kesê ku va her pênc bingeha, her pênc Tişta bênê cih ewî îslama xwe timam kiriya. Bê çawa her xaniyek, her avayiyek bingehê wê, temelê wê hena, eynî wilo îslam jî bingehê wê hena. Avayî, xanî bi çi timam dibê? Bi wan bingeh û temelê xwe ava dibin. Wexta ku kêmayî di yekê ji wa de hebê, ew xanî seqetî û kêmayî dikeviyê de. Eynî wilo Îslam jî wilo ye. Ev jî avayiyeke manewî ye. Belê. Deyîdî ji vê avayiyê re bingeh tişta eslî temel heye, bingeh heye û tiştê ku êdî ji xeynî bingehê wê êdî nava wê radixin, heger xweşikatiya wê ya, heger firaxê di nava malê de marşikin, doşekin, balgihin, mînderokin, firaxê wê êdî tiştê ku nava malê timam dike, xweşikatiya wê. Êdî îslam jî wilo ya. Tiştê wê bingehî hene, yê bingeh ku bê wan nabê û yê ku êdî îslamê xweşik dikin. Ew êdî hene. Mesela Pêxember aleyhi salatu vesselam dibêje çi? Dibê li mêj stûna dîn e. Kesê ku dev jê berdê wî dînê xwe hedimandiye, dînê xwe xira kiriye. Evanê dê jî eynî wilo rojî jî, hec jî, zekat jî û ji xwe ev rojî û hec û zekat û li mêj bê kelîma şehadetê çênabê. Yanî însanekî ku nebêje eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammed Resulullah baweriya wî bi Allah Teala ku ji xeyrî wî pê ve tu îlah nînin, ku baweriya wî bi vê tune bê û Muhammed Resûlê wî baweriya wî bi vêya tune bê, ew çiqal mêj û rojî û hec û zekatê bike jî ew feyde nake. Belê. Yanî avana ê ku İslamê timam dikin. Lê belê Bê vana Îslam çênabe ji xeynî vana êdî ku Îslamê xweşik û spehî dikin êdî ev tiştê dî jî ev tiştê diyê ku Xwe Teala wacib kirina ferz kirina van tiştê diyê musteheb avane jî ku avayiyê xweşik dikin. Mesela Pêxember aleyhisselatu vesselam gotiye çi? Îman 70 çiştek şubê wê hene. Şuba wê herî bilind ku bê la ilahe illallah Muhammed Resulullah û ya herî kêm got tiştekî bi zerar ji rê bidê alîkî. Belê. E çima behsa va her pênca tenê kir? Mesela cîhad jî ew jî şerta şertê Îslamê ye. Ne ev tenê. Yanî ji ber ku avane her tim ferz in. Mesela li mêj rojê pênc wexta li ferz a. Rojî salê carekê ferz a. Lê cîhad wextê ku hewce kir cîhada bi sîlahê bi şûr herba bi kafiran e ev wextê ku lazim kir wê bibê. Cîhada bi ziman, cîhada bi mal, bi mulk Ev yana wextê ku lazim kirin cîhada bi sîlahê gava lazim kir, hewce kir zemanê wê hat ew ê borê kirin. Lê cîhada bi ziman her tim divê ku em ji Îslamê re xizmetê dikin. Ha weke niha ev waaz û nesîhetê ku em dikin ev jî cîhadeka bi ziman e yanî. Naxwe Di vir de Pêxember aleyhî selatû weselam di vê hedîsa xwe de Îslamê dişibênî weke xaniyekî, avayiyekî. Bê çawa xanî xwediyê xwe bi sih dike, wî muhafaza dike ji neyara û ji sermê, ji germê, ji şermiyê wî muhafaza dike. Eynî wilo Îslam jî wek avayiyekê ye. Û Pêxember aleyhîselatu weselam me hişyar dike ku Îslam li ser va her pênc bingeha hatiye avakirin. Yanî ji xwe hedîsa beriya niha ku me gotî wextê ku Cebraîl xwedîbû şiklê zamekî ya û hatibû ba Pêxember aleyhîselatu weselam û eshabî jî li dora wî civandîbûn ji wa pirsîbû Cebraîl ji Pêxember pirsîbû gotibû Îslam çi ye ka ji min behsa Îslamê bike gotibû Îslam ew e Ti şehadebûnê bidê ku ji Allah pê ve tu îlah nînin, Muhammed Resûlê wî ye û tilmêj bikê, rojî bigirê û zekatê bidê û hecê bikê. Ji xwe dûrê jî gotibû. Ê çima careke dî Pêxemberê aleyhisselatu weselam vê dibêjê? Sebebê wê ev e, ji ber ku vê meselê muhîmbûna wê, ferziyeta wê cara didiwa bidê fêmkirin. Yanî vaya Îslam li ser va bingeha ye. Lê belê bê kelîma şehadetê dîsa nabe. Divê ku em vê dirê em zanibin yanî. Mesela di vê hedîsê de behsa li mêjê tê kirin. Gelek cara û em leqayê tên hinek kes li mêjê zehf sivik dibînin. Yaw dibê ne esil li mêja. Yaw çawa ne esil mêjê ye? Hûn çawa vê bêbextiyê hûn Îslamê dikin, hûn pêxemberê Îslamê hûn Xwedê Teala dikin? Xwedê Teala dibê bingeha Îslamê yek jê li ser limêjê ye, tu dibê na wele ne esil limêj e. Limêjê wilo sivik dibînin. Yaw evana limêj nakin a sist in. Îdî wê pîsîtiya xwe, wê nelmêjkirina xwe dixwazin têxine wilo qilifekî wê bibînin, ji xwe re li hev bênin. Îdî ya dibê ne esil mêja. Ê ji bo çi? Wê eybiya xwe, wê pîsîtiya xwe, wê qusûra xwe diveşêrin. Mesela Pêxember aleyhîsselatu weselam gotiye pênc limêj Xwedê Teala li ser ebdê xwe ferz kiriye. Kesê ku her pênc ferzên mêjê bike û tiştekî ji wa kêmayiyê nêxiyê de Xwedê Teala soz daye ku wî bike cenetê de. Mesela Xwedê soz daye û wade daye ku wî têxê cenetê de. Naxwe hinek dibê yaw ne bilmêjê ho bilmêjê naçê cenetê ew derewa dikin. Yaw Rabbê alemê dibêjê. Xwedê Teala Pêxemberê Îslamê dibêjê pênc limêj Xwedê Teala ferz kirina. Kesê ku va her pênca bike û ti kêmayiyê neyêxê şert û şirûtê wan de. Li ser Xwedê Teala soz da Xwedê soz daye ku wî têxê ceneta xwe de. Xwedê Teala soz daye. Lê kesê ku wa neke êdî ti soza Xwedê jê re nîne. Heger Xwedê bixwaze yê wî bidê ezabdan, heger bixwaze yê wî têxê cenetê de. Lê ku bike îlla Xwedê soz daye ku wî têxê cenetê de. Lê wextê ku neke, li mêj neke, ti soza Xwedê û cenetê pê re nîne. Êdî Xwedê bi keyfa xwe ye. Heger bixwaze wê ceza bidî de. Ji bo ku te li me ji nekiriye wê ceza bidî de. Û eger bixwaze bê ey ebdê min, min dîsa te efû kirî. Piştî ku misliman bê, ehlê îmanê bê, her çiqas li me ji nekiribê jî, Xwe Teala dibê ku wî efû jî bike û dibê ku ceza jî bidê. Tê de dimêne li ser xwestina Xwe Teala. Mesela di hedîseke din de Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje, mesela me her pênc li mêjê ferz ku rojê pênc wext li mêj em dikin weke çi ya? Weke ku çemekî Ava wî ye paqij di ber mala yekî ji were di ber deriyê yekî ji were biherike û rojê pênc cara xwe di wî çemî de bişwê ma gelo qirêj, gemar. Li ser dimênê yan na? Li eshabîye got na wala ya Resûlê Xwedê got ti gemar li ser namênê. Ha got eynî wilo mesela li mêjê jî wilo ya. Însanê got rojê pênc wext li mêjê xwe bike ji guneha tê paqijkirin. Xwe Teala gunehê wî efû dike ji xeynî gunehê mezin. Gunehê mezin île divê got bi tewbê bê. Lê van gunehê diyê piçûk got kirin navbera her li mêjê de ew gunehê piçûkê got hatiye kirin navbera her dil mêja de Ev guneh efû dibin. Mesela te li mêja nîvro kir. Ji nîvro heta esrê got te li mêja esrê jî kir, ew gunehê got navbera nîvro û esrê de derbas bû bin ew ê piçûk xwe teala wan efû dikê. Got te ya esrê kir û heta êdî mexrebê, te ya mexrebê jî te kir, ew tiştê got navbera mexrebê û esrê de hatine kirin xwe teala wan guneh efû dikê. Bi şertê ku em xwe ji gunehê mezin xwe dûr bikin. Erê gunehê mezin îllah ewana bi tewbê. Efû dibin. Hedîseke diyê Pêxember aleyhissalatu vesselam got dibê li mêj her pênc wextên mêjê wa gunhê navbera xwe de efû dikin. Bi şertê go gunhê mezin xwe jê dûr bikê. Di hedîseke dinê de Pêxember aleyhissalatu vesselam piştî tewhîdê yanî piştî la îlahe îllallah Muhammed Resulullah tişta ku Xwedê li ser ebdê xwe ferz kiriye li ser mexlûqata ferz kiriye ji li mêjê çêtir tiştekî dî nîne. Yanî ewil tewhîd yanî la îlahe îllallah Muhammed Resulullah ji Allah pê ve tu îlah nîn û Muhammed Resulê wî ya. Ji Allah pê ve em îbadet û taat û teslîmiyetê ji ti kesî re nakin û Muhammed Resûlê wî ye. Ewil ev û piştre êdî li mêj. Naxwe li mêjê divê ku em sivik nebînin. Mesela di hedîseke dinê de Pêxember aleyhissalatu vesselam divê ku bi qestî dev ji mêjê berde ew dibe kafir. Yanî nêzîk e ku bibe kafir. Yanî em însanê wilo yanî heme nêzîkî kufrê dibe. Di hedîseke dinê de di hedîseke dinê de Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje ferqa Misliman û kafirî bi çi ye bi nimêjê ye. Rojî jî eynî wilo, zekat jî eynî wilo. Yanî em ê Mislimanekî û kafirekî em ê bi çi jî em nas bikin? Bi nimêjê, bi rojiyê, bi hecê, bi zekatê. Ya însanê kafir jî li mêj nake. Ê wextê ku misliman jî ji binî li mêj neke ê ka me çawa zanime li mislimanê eno. Yani Di hedîseke dinê de Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê roja qiyametê ewil Xwedê Teala li mêja şexsekî dimêzinê. Ka di li mêja wî de kêmayî heye an nîna. Daha gel mêja wî timam bê Jê tê qebûlkirin û ev îbadetê wî, emelê wî dî jî têne qebûlkirin. Heger kêmayî tê de hebe lê tê vegerandin û ew emelê wî dî jî lê tê vegerandin. Belê. Di hedîseke dinê de Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye kesê ku li mêja xwe di wextê wê de bike û destmêja xwe xweşik bigire, rukûê xwe, sicûdê xwe timam bike, ew li mêja wî bilindî ezmana dibe bi rûkî spî û bi keyfxweşî û dibê hey Xwedê te muhafaza bike ji xwediyê xwe re dibêjê hey Xwedê te muhafaza bike bê çilo te ez muhafaza kirim Xwedê jî te muhafaza bike. Lê eger li mêj kir ne di wextê wê de û destmêja xwe xweşik negirt û rukûê wê sicûdê wê kêmayî û noqsaniyê xistinê de weke axlebê însana meze halo çine rukûê hê pişta xwe rast nekine dîsa radibin. Diçine secdê, serê xwe dênne erdê, hê tam serê wan negihaye erdê, dîsa serê xwe radikin. Hewlo zû diçin û zû hereket dikin, kêmayî û noqsanî têxine rukû û sicûdê de. Ev ya wa di derd ew li mêja wî bilindî ezmana dibê wilo rûreş û dibê hey Xwedê te winda kî bê çilo te ez winda kirim te ez heqê min anî cî hey Xwedê jî te şerpeze bikî. Û leb tê pêçandin weke cileke kevn. Bê çawa cila kevn ku mol xwe nakê mo leb dipêçê tavêjê ew li mêja wî jî leb tê pêçandin û li nav wecihê wî dixin. A. Naxwe ji vê hedîsê me çi fêm kir? Bingeh û qewaid û temelê Îslamê me fêm kir. Bila kes nebêje ne esil li mêja. Ya heke tu li mêj nakî ez li mêj nakim. Bê min şertekî Îslamê naniye çi wilo bêja. Çima êdî tu bêbextiya li Xweda û pêxemberê Îslamê dikê tu dibê ne esil li mêja. Çawa ne esil li mêja? Rebbê alemê bi sedcara di Quranê de behsa li mêjê dikê. Hate fêmê kirina nimêjê û muhafazakirina di wextê wê de ferz e. Carna hinek kes dibêjin ya dibêje em ê qeza bikin. Nexêr. Tu mecbûr î di wextê wê de bikî. Rebê alemê divê limêj ferz e li ser bawermenda di di wextê wê de ferz e. Tu mecbûr î di wextê wê de bikî. Wextan ku tu ji wext derbas bikî tu pê gunehkar dibî û dîsa tu mecbûr î qeza bikî. Weke niha fatora ceyrana te werê, fatora avê werê, ew pûlê erebê ew vêrgiyê ereba te werê ku tu di wextê wê de nerazênî. Çi dikê? Dewlet faîzê navêje serê, te ceza nake. Ji xwe tu mecbûrî wê fatora xwe, wî cezayê xwe tu razênê di wextê wê de. Got tu derbas jî bikê dîsa tu mecbûrî razênê û ji bo ku te ji wext derbas kiriye tu ceza jî bixwî. Êdî Rabbê Alemê li me ji ferz kiriye di wextê wê de ferz kiriye. Gelek caran li şirketa, li daîra, li eskeriyê, li li gelek deveran patron ew xwediyê îş yan yê mektebê yan ew mezinê eskeriyê ya dibê li me jineke dibê peyre qeza bike. Dibê peyre qeza bikin. Ê de naxwe hûn jî ji wî mezinê ji dewletê re ji eskerê bêjin niha ez di wextê eskeriya xwe de niha nayêm eskeriyê. Pişt re ez ê bêhna xwe re 20 sal şûnde sih sal şûnde ez ê werim kengî min xwest ez ê min qeza kim. Wilo çêdimê? Çênabê. A niha deynê xwe ya wî cezayê erebê ye bi ê trafîqê bi ê deynê ceyranê bi çi niha narazênim bêhna xwe re ez ê peyre qeza bikim. Qîma dewletê wê ji te re werê? Ji te re nayê. Ê taştê nexwe, firavînê nexwe, her dua êvarî di şîvê de qeza bike. Di şîvê de heyfa taştê jî hinêna, heyfa firavînê jî hinêna. Peyre taştiya xwe, firavîna xwe qeza bike. Çê dibe? Na. Taştê di wextê taştê de. Firavîn di wextê firavînê de, şîv di wextê şîvê de. Wextê got taştê nexwe, tu firavîn nexwe çawa me? Ka bêje. Ya li mêja nîvro di wextê me nîvro de ferz a. Divê got tu bikî. Û wextekî ferah a. Li mêja esrê di wextê esrê de her pênc wext divê got wextê wê de werê kirin. Ya ji gezmaxa xwe kêm nakê. Ji govend û reqsê xwe kêm nakê. Ji şerqî û kilamoyê xwe kêm nakê. Dizî filîmê wî heye, sîpor û maç heye jê kêm nakê. Da her tiştê xwe jê kêm nake lê got dor hate li mêjê ya dibê li mêj tê payra qeza bikê. Mesela li eskeriyê zafê gelek caran millet tevlî komut avan eskera û tevlî komutanê wan a. A bi telikan a. A bi normal cilê sifîl in. Cilê eskeriyê jî danîna. Bi cilê sîporê na. A tana tîşortekî û şortekî na. Û di gazînoyê de li sîporê seyr dikin. Sîlahên xwe avêtine dere ha tevlî komutan, tevlî esker ketine gazînoyê de li di taximê sîporê maça wan heye seyr dikin. Nabê wala wê welat kevê tehlûkê de hesabê nakin û sîlah avêtine dere ha û bi tena telikê ne û bi tena cilê şevê û cilê razanê ne. Kes ji vê re nabe tiştek. Lê got pênc deqa nimêj bike tu dibê qey neyar hatiye ser welat wê welat îşxal bike. Bi maçê dileyîzin wa komutana tevlî esker. Bi sîporê dileyîzin, bi topê dileyîzin. Her leyîstikê, her ewkê dikin konsêr çêdibin şerqîcî dansoza tênin diçine konsêrê wa dansoza Ji pêr esker ve direqisênin, wa dansoza, wa mankêna, wa pîslika direqisênin. Esker di wir de mîjiyê xwe tevî tênê li ser wê qehbik û rospiyê. Nabê wela nobet çû, welat ji dest çû, lê ku pênc deqa li mêj bikin bêya dibê li mêj çû. Dibê welat çû. Dibê payê tê li mêjê qeza bikê. Na qeza li mêjê nîne. Kengî me wê qeza bikê? Wate ku te xwe ji bîra kir, te ji wext derbas kir, tu mayî di xew de ya te got qey min kiriye û te nekiribe peyre tê qeza kir. Û tu me heke tu bi qestê ji wextê wê derbas bikî tu pê gunehkar dibî. Dîsa tu mecbûrî qeza bikî lê tu pê gunehkar dibî. Yanî were hasil li mêj ti carî betal nabî. Tu di qomayê de jî bê, tu di yoxun baqimê de jî bê, go aqlê te li serê te bê, tu mecbûrî li mêja xwe bikî. Ê di hingî ser hestê piştê tu gêrkirî, tî girêdayî bi wa cîhaz mîhaza va. Ê tê wilo gêrkirî û rûniştî tê çi bikî? Tê li mêja xwe bikî. Tê Fatîha xwe, tehiyata xwe bixwînê, tê niyeta xwe bênê. Lê hereketê wê tê mesela bi serê xwe, bi çavê xwe, bi qasî ku tu karê tê hereketê xwe bikê. Tê bi vî şiklî tê nimêj, tu mecbûr î nimêja xwe bikê. Welew tu nikaribê destnimêj jî bigirê. Di wê yoxin baqimê de, di wê qomayê de tu nikaribê destnimêj jî bigirê eynî wilo bê destnimêj tu mecbûr î nimêja xwe bikê. Welew berê te ne li qiblê jî bê. Welew cil jî li ser te nebin. Tu mecbûr î nimêja xwe bikê. Limêj betal nabe. Ji xeynî wê li hemû devera yê bê wela em li mêj nakin. Yaw ji govenda xwe kêm nake, ji reqsa xwe kêm nake û ji ti tiştî kêm nake lê got dor hate li mêjê bê niha ne ne sira li mêjê ne saeta li mêjê ya. Niha em li mêj bikin nizam li mêj ser me ne ferz a. Wilo tiştekî wilo dibêjin ji xwe re evana hemû Ev bêbextî û derewê ku li Îslamê û pêxemberê Îslamê dikin, ji vê pîsîtiya xwe re dixwazin qilifekî çêkin. Yanî têxine wê eybiya xwe bê em ê veşêrin. Ha. Belê gelê temaşevanan em ê li vê dirê bernama xwe em ê bi dawî bikin. Min di xêr û xweşiyê de selam.